Li ser ekrana Laliş TV dîsa dest weşana xwe dike bernama bi navê Warê Kal û Bava. Bername kîjan milet bi dil û can û bi hewaskarî temaşe dike dewsa cî û warê kal û bavê xwe. Bi daxwaziya milet û temaşavana dîsa em ê berê xwe bidine warê kal û bava, lêkolîna bikin, bernama şikil kin û raberî temaşavanê xwe kin. Vê gavê dîsa rêwîtiya me ber bi warê kal û bava ye. Cara ewil bernama warê kal û bava berê xwe dide dewleta Îranê. Kîjan gele salan miletê Êzdî ser vê axê jiyana xwe derbas kirine. Em baş zanin ku ji dewr û zemana girtî her tim jî şerê olî bûne mena wargehastina miletê Êzdî. Bi hezaran salan Êzdiyan meniya dîn kuştine yan jî dînguhastî kirine û her tim jî mene ferman bûne ku Êzdî cî û warê xwe bihêlin, mal û milkê xan bihêlin û birevin welatên dereke. Lê hemû nikaribûn bireviyana û mayîn bû sebebên dînguhastinê. Niha şikir heye ew mecal ku rastî hevdu bên û behsa koka xwe bikin. Bimînin tevî me em dest bernama xwe dikin. Roja exîr gelî temaşavanê hêja û delal, temaşavanê Laliş TV, temaşavanê bernama Warê Kal û Bava. Em vê gavê dewleta Îranê ne. Paytexta Îranê şeherê Teyranê vê gavê em hazir in. Riya me vir ket. Heta çûyîna warê kal û bava me got himas em vir derbas nebin em silavek ji bine vê cimetê û dîroka vî şeherî haş pê bimînin, bername çêkin û raberî wekin gelî temaşevanê hêja. Ka em dest bernama xwe Ewil bernama warê kal û bava min got heta çûyîna warê kal û bava em bername vir jî çêkin û aliyê Laliş TV da vê gavê ez vir hazir im. Ev bername warê kal û bava daxwaziya milet ku em dîsa bixesidin wan cî û wara ku derê miletê me êzdîxana me berê jiyana xwe derbas kiriye wan qeza da wan gunda da û ev borc jî melde ser milê xwe Ku xizmeta miletê xwe da bim, qulix kim seva miletê xwe û bira milet xweş helal be. Yanî em seva malê dinyayê nehatine, em hatine ku. Tarîqa miletê me maş pê bimînin. Cî û warê kal û bava û fikrê cimeta vira ji mezinê xwe çi bîstine behsa êzdiya em lêkolîna bikin haş dîroka milet bimînin raberî temaşevan re kin. Û ez xwe hesab dikim merîkî bextewar ku diqesidim wan cî û wara ber çavê xwe divînim lê belê temaşevanê bernama warê kal û bava temaşevanê Laliş TV jî xwe ra bînim bira temaşe kin cî û warê kalê kal û bavê xwe. Bimînin tevî me gelî temaşevanê hêja em dest bernama xwe warê kal û bava dikin. Maşavanê hêja vê gavê em nava şeherê Têhranê de ne li dewleta Îranê. Wisa jî mêvanê min vê gavê kêleka min hazir e ku bihîst ez ji Rûsyayê hatime ji Neya Makê gele erda pêşiya xwe û hate Têhranê. Boyê dîtina min ez jî xêrhatina birayê xwe dikim. Tahircan tu xêr hatî bernama me û em dixwazin lêkolîna bikin dereqa vî şeherî jî aş pê bin dîroka wî şeherî temaşevan me temaşe dikin wan re jî gelekî balkêş be û serî de tu xwe bide naskirinê kerem ke birê. Gelek spas dikim berî her tiştî ez xêrhatina te dikim kekê Rostem û hemû kesê ku me temaşe dikin. Ser çavê me ser serê me re hatî. Ez Tahir ji bajarê Makuyê ez karê wergerê û lêkolînê dikim. Em niha li Tehranê ne. Em ê gereke xweş bi hev re tecrübe bikin yani. Tehran paytexta Îranê ev der tam navenda Tehranê ev birca ku em pişt serê me ji dibînin birca azadiyê jê re dibêjin yan yani bi awayekî sembola Îranê û Tehranê ye. Tehran tu bi xwe jî dizanî yanî te bi xwe jî dît bajarekî bi rastî gelekî qerebalix e. Nifûsa wî derdora 15 milyon kes e. Li vê derê olên cuda, netewên cuda, zimanên cuda, nejadên cuda û fikr û ramanên cuda yanî di vî bajarî de tu dikarî her tiştî bibînî. Ev bajar bi xwesî 220 salan e ku bûye paytexta Îranê ji destpêka serdema Qeceran de. Mihemed Şahê Qacar ev yek ev bajar kir paytexta Îranê. Înşallah em ê di vê bajarî de ji xwe re gereke xweş, eweke xweş ew bikin û em ê temaşevanên xwe re jî bidin nasandin. Û ev şehra çend mesela ev dewleta çend dewleta re cînartiyê dike dar? Belê, dewlet yani bi xasî 10 15 dewlet hene jin Iraqê, Tirkiye, Azerbaycanê, Ermenistanê, Turkmenistan û Pakistan û Efganistan heye. Li ji aliyê behrê ve jî dubare li gel dewletên Ereba li jor jî li gel Rûsyayê wan hevsînor e yani. Nifûsa vî şeherî gelo çiqas e? Belê. Nifûsa vî bajarî li gor dateyên 2018 bi xasî 10 milyon kesan e. Yani ew kesên ku mala wan yani xwe li şêniyê Tehranê ne. Niha 100% zêdetir e. Lê ew kesên ku ji bo kar tên, ji bo gerê tên û ji bo yani ewên xwe tên vî bajarî, ev bajar bi awayê normal zêdetirî 15 milyon kes lê dijî ye. Niha em bijin vê gavê vî şehrê de gelo çend milet dijîn? Bi rastî em nikarin tam hejmareke teqez bidin lê hemû gelên ku li Îranê dijîn ewa wan nifûsa wan li vê derê heye li Farisa bigire li Azeriya li Kurda Belûç, Lor, Ereb û hemû netewên din û her wiha hemû olan jî yanî ji ewa Ermeniya bigire heta Zerdeştî û Misilman û kesê her kes yanî. Ez cara ewil e tême vê dewletê û min re ji gelekî balkêşe em lêkolîna bikin, bernama çêkin lê navê bernamê. warê kal û bava Serhedê gele bernameyê me heye me eşkil kiriye û geriyane warê kal û bava rastî wan gunda da berê êzdî mane. Em bêjin vê gavê em raste Teyranê ne dûrî wan gundana çate got Baku gelek dûr e gelî temaşewana. Em ew der dikarin bêjin warê kal û bavê êzdiya warê kal û bava. Bele. Yani berê êzdî mane wan gunda de. Mesela gundeke zamê de ku ema gundiyê me xwe xwe gundê Qamişlî Belekera. Bele. Beleka Belekera aliyê Makû hatine. Bele. Navê gund jî bar min kifşkiriye bernameyê de jî em ê bêjin. Hema ez zamê de ji aliyê Îranê hatine aliyê Makûyê. Dîsa gund hebûne berê êzdî wan gunda damane çata ku heta vê gavê jî hene lê xwe eyan nabe. Bele. Navê bernameyê yanê warê kal û bava merî dikarê bêje? Erê. Malbeta xwe xwe û xwe xwe. Bele. Alê we wera gotinekî hûn bav êzdî ne. Zanî bi awayekî zanistî bi belge bi sened na ji ber ku xwendin û ew di nav wan de kêm bûye yanî bi awayê devkî bi awayê devkî lê hinek tiştên din hene wek mînak êzdî çawa radibin rûdinin dawatê wan çawa tê kirin de bi resmê wan wextê diçin zozana ew hevîrê xwe ça ew dikin yani gelek tiştên wisa hene taybet yê êzdiyan ew hê mane yani hema heta bigire sond xwarinê wan jî wextê ku sond dixwin divê bi vê misafê kin yani bi misafê sond dixwin û gelek tiştên dinê hene belê belê bi tîrêja rojê bi istêrka jî heta yani bi rojê jî bi ewkê bi tîrêjê heta bi cotekê gilî de xwe sond dixwin yani agirê ji ber ku çiyayê agir bûye yani bi wê awayî Ji aliyê dev û resmên wan ve yani fikrên wan ve em dizanin koka wan êzdî ye yani. İnşallah yani em di domayeka bernameyê de jî em ê bi awayekî berfirehtir behs Saeta te xweş. Gelê temaşevanê hêja. Yani kek Rostem bibore gelek tişt hene. Wek mînak şevê digot nizanim malê gêzî nekin serê xwe neşon nizanim wextê ku Dayikên me serê xwe dişkinîn ew porê serê xwe dikirin qula dîwara nizam nenûkê xwe bi şevê hilnedin ava kel hilneşînin erdê. A yani ew yek nîşan dide ku yani koka wan ji ezdayetiyê tê. Gelî temaşevanê hêja ça me got diharê birê me ji aliyê Makû ye û wê Hevalê bernama me be em ê tev hev xwedê rast ke em ê gel gele şehera û gunda em ê tev hev bigerin em ê lêkolîna bikin. Û pirsek jî ez bidim min re jî gelekî balkêş e. Gawat nê jî lawika gilî kir got mesela ev dewleta em bêjin ne 2023 ye. Sala 2023 em dibêjin ne? Lê vê dewletê de ne 2023 ye. Bele. Gelo Jixwe ya hicrî ye koça hicrî yan hicriya şemsî heye û qemerî. Hicreta pêxember ji Mekê ber bi Medîneyê ve ew yek bûye destpêka dîroka Ereba û Misilmana. Yani Misilmanên ku ne Ereb in ya Îranê Sala wê 365 roj in, yani şemsî rojî ye. 365 roj yê Ereba mehê wan 29 in yani 355 roj in. Ji wê demê heya niha sal 1402 ye. Yani berî wê jî gelek dîrokên din li Îranê hebûne, teqwîmên din hebûne, belê. Saeta te xweş gelî temaşevanê hêja em razîbûna hatine birê xwe dîsa dibare bimînin tevî me em ê dîsa nava şehir bigerin dîsa rewşenbîr hene em û em ê wan jî bikine mêvanê bernama xwe lê vê gavê em wedelû xatirê xwe wedixwazin û pirsa xilaziyê gelo ev çi ciye dîsa dubare te bigotin? Bele ev der meydana azadiyê jê re dibêjin bi farsî meydana azadî yek ji wan meydanên herî navdar li Îranê ye. Ema ev birca ku li pişt serê me ye wek sembola Îranê û sembola Tehranê tê naskirin. Dîroka wî jî bi dehan sal e yani gelek dirêj e bele. Vira heta Rewanê gelo çend kîlometr be darje? 1000 kîlometr. 1000 kîlometr. Erê yani ji vir heya Makuyê 950 kîlometr heta Rewanê ji tu ew bikî 1000 1100 kîlometr şekil wisa erê yani. Saeta te xweş gelek razî ne. Belê temaşevanê hêja vê gavê em nava şeherê Teyranê dane û jî mêvanê bernama warê kal û bava di mêvanê qedir giran kêlaka min hazir in apê Yusuf usa jî apê Qesîm em xêrhatina we bernama warê kal û bava dikin. Em dibêjin roja we xêr xwe bidine naskirinê nêzîk da bernama warê kal û bava kerem kin. Ez Usif kurê Tozo Hecî Qadir ji mala Makê ye. Ez hatime Têranê kurekî min vira ye ez hatime mala kurexe. Hûn jî min vira hûn dîtine ez gelekî xweşhal bûme. Hatina we vê derê. Avo mirazê te kura be wele me nasiya xwe de hev da gelekî kurine xîretin birane hêjane û ez gumanim pêşerojê de em ê teva ewladê te berê xwe bidin aliyê makê jî bernama çêkin pêşkêşî temaşevan nakin. Abo em dijin roja te xêr kerema xwe xwe bide naskirinê. Roja te jî xêr ez ji Tirkiyeyê hatime bira Mala xarzî me virane ez jî hatime vira ez jî vê programa we da bölmîş me zaf kêfxweş im. Kîjan gund bû gundê we apo? Azdiqere. Ew nêzîkî kîjan herêmê? Arçakê. Belê. Alî alî me. Alî he he vanê vanê mehela wanê tê hesabê. Her her ozapê ara ozapê Arçakê da. Mala kalkê min jî em 100 sal 100 sal zêdetir de min ji alî Wanê gundê Seydî Begî derbazê Ermenistanê bûne. Ez çend cara hatime Serhedê gelek razî me ji wê cimetê gelekî baş qebûl kirin. Cimeteke mêvan hez bû. Mala wan ava silavê min wan re heye û dîsa gelek şam e ku tu Wanê îro hatî şeherê Têranê em rastê ev hatin û mala Apê Yusuf da Apê Yusuf kerema xwe Laliş TV xwe vê gavê ku dimînî abû. Tu hatî mala kurê xwe Têranê. Ez niha di mala kurê xwe ez makê dimînim. Laliş TV jî bernama ku televîzyonê ye. Em hemîşe guhê xwe didin em bola dine televîzyona Lalişê. Ew jî mideteke ew ê vê midetê em ew ê nahînin. Hatiye girêdanê em nizanin rehma Xwedê lê li mîje çolû ew çêkiriye ew jî Nigo navêje daha bernamayê girê dane em nizanin sanî çi ye. Em Mana wî apo mana dadanê vê gavê ku nayê weşanê hevk rewşa dinê ne baş e şerê han diçe wedelû hatiye dadanê lê lê pêşerojê de em gumanin dîsa wê bên ser ekranê we bernameyê me Laliş TV gelek bernameyê balkêş hene û ez gumanim pêşerojê de em ê dîsa bernama warê kal bava ser ekranên Laliş TV bine weşanê lê vê gavê YouTube'a Laliş TV heye hûn dikarin YouTubeê de înternetê de temaşa kin bernama warê kal bava. Abom dixwast pirs kira aliyê makê wî milî gundê Êzdiya behsa Êzdiya we çi bîstiye ji kal û bavê xwe. Wele di emrê me nagihîje wê hewê. Em belê di wê axtê Êzdî hewne bolûne jî. Îca me me nizanî Êzdî kî ne Kurd kî ne me ew nizanû. Kurd ji axte gişt Êzdî bûne paşê em bêjin mezhebê wan herekî mezhebek em ê mezhebê Îslamê qebûl ke Êzdî ji xwe mezhebê xwe her ayîneka kesayeteke ayîneka wan heye ayîna wan jî muhteber e. Vî hayî em dizanin. Abu şayê bal we em bêjin lîstik reqas ku digotin berî ev lîstikana mesele êzdî dilîstin ji kal bava hatiye digotin ev reqas yan kulam anê kulama êzdiya ye gelo kîjan we E wele wê axtê narim dilîstin. Rûvî dilîstin. Efendim xwe koçerî dilîstin. Sêpê dilîstin. Digot toy cina lêxin. Gelek oyna dilîstin yo axtê. Ama yo axtê jî def hew ber defê dilîstin. Wingê daha xweş û çend defê qayde lê dixin cemaetê jî ber defê qayde dilîst. Nigo bîya vana org evana vesalî ki nigo teze deketine ewana we lîska qedîm we lev nakin. Apo em vê gavê em Têranê ne pêga me valî ket lê warê kal û bava tu rast dijî wê milî alî makê û Urmiyê wan dera gelek gundê Êzdiye hebûne û me got em nasiya vî şeherî bidine temaşevanê me jî heçê ku yanî dereqa vî şeherî haş pê tine ne em hûrgilî nêzîkî cimetê bin hevekî behsa vî şeherî jî we bikira vî şeherî de çend milet dijî nifûsa wî şeherî çiqas e Wele deqîqe nizanim Têran heta 15 milyon 16 milyon cemiyetoyê dê he. Rojê dê cemiyetoyê heta 20 milyon bazî rojha etrafê tên bazî rojha dê heta 20 milyon cemiyetoyo duwe. Elbette ev şehra jî em nizanim berê baş em paytexta Îranê İsfahan ye. Ez nizanim beriya İsfahanê cîne du ji hewine ama baş ya Rıza Şah Tehran qerar da ev kiriye paytext. Ew ku emrê min digihîje ez da Tehranê dizanim paytextê Îranê Tehran e. Êzdî vira hene vî şehrî de. Hene gelê Êzdî vira hene, Ermenî jî hene, yani Mesîh her ayîn tê de hene. Her ayîn tu herî çi Urmiye bibe, çi Tewrîz bibe, Tehran bibe, İsfahan tu her ku herî hene. Ama müşexes nînin da yani yere konu asak deqiq em nas bikin bir vira de mesela qayda Kurdistanê em bên filan şehrê şehrê ew tinîne. Belî hene. Ona mesela ew milletana nava tamam camia İranê de hene. Hene. Belê. Apo ku eşîra kîjan e? Eşîra me Celalî ne. Celalî. Belê. Celaliya bal me Krasnodarê jî hene, Almatayê hene. Gelek jî wano vê axta ke tebîtê de em dên tebît sürgûnê de hatiye kirinê vê axtê gelek Kurdê me derbazî Ermenistanê bûne. Gelek jî geliya Tirkiyeyê de tebît kirine. Hene wanî wê derê mane ew roj berê Ermenistanê Ermenistanê jî tebît kirine Qazaxistanê wan derna. Xerîbê we hene ku destê we hev qetiya wira man navê wana yan silavê xwe re bişînî kerem kî. Belê belê selam hurmet bo te bo hemû wana apê me zarê Hecî Sal û ewan re dêjin mala Kelem. Kerem Kerem kure Zolo ye Soto ye Soto bave Hecî Tefûr em ku kurekî Qazaxistanê Krasnodarê navê Hecî Tefûr e çend birane ew ji wê derê daîmê em hev re xeber dirin çend cara ji hatiye vira em nas dikin ew jî me re telefon dikin em jî ye re telefon dikin înternetê em xebûr xeber dirin gelekî em xweşhal dibin ew jî xweşhal dibin. Selam û hurmeta me bo apê Hecî Tefû ew milletê me yê wira ji Ermenistanê, Qazaxistanê, Qirgizistanê ku em selam hurmeta me bo hemiya. Serçava. Apo xerîbê we jî hene ku destê we hev qetiya vê gavê aliyê Sovyeta berê. Nexir xerîbê me bes tune ne. Negotine. Nexir. Xerîbê me bes tune ne. Negotine. We navê meznê Êzdiya navê axa û begê Êzdiya navê kî gel we bîstiya apo? Dê me xwe dîtiya dît bavê me zû çemirê xwe dê. Em ji qurbetî bû, sûrek înşatê bû. Ya behsa ceme behsa tiştê sa tune bû. We radyo Êrîvanê gudar nedikir. Wira radyo da digotin behsa. Me digot ew saet pênca da me digot revana Êrîvanê me digot me nizanî me digot Ermenî ne. Hemû saet digot pênc mezin û dînemiş dikir. Me nizanî Ermenî çi Êzdî çi me. Saetekî dînemiş dikir ew me nizanî kî kê me nizanî. Apo malbeta we min bihîst dengbêjî nav we de hebiye. Wele dengbêjî birakî me heye çi emrê xwe dê. Xuşkekê min jî xuşkekê me heye ew jî nexweş e nikare. Hebûne apekî me hebe Mistefa ew jî tabî çûne me neytin. Wala dengbêjî heye apo? Belê heye. Ê notayên berê tune ne. Na dengbêjî karî kula me. Naxê wala nikar. Na tu bêjî na xwe dê duyarên bike. Kelmekî nikar bi ser kelmekê xwe. Ew birayê me hişka te dinêmiş ke hem bilûrê dixistin kulam. Apo seva şayê we berê dibû em bêjin li min qeza aliyê Wanê û Makî em bêjin dewleta Tirkiye û Îranê. Şayê bal we mesela min nav me Êzdiya de heta na jî heye. Wetê bu peya dikin berdêrî zave radibe ser bon sê sêv serê bûkê dixe. Dara miraza pê şokolata pê rez dixemlînin û em din dara miraza wetê bûk peya dikin sêv zava serê bûkê dixe pera ew dar datişînin. Belgê bûk sava belgê bûkê belgî tînin ew jî alî mala xenamî da tînin. Heya balwe hebiye yan Ewana hewne nigo berav kin re tune ne. Axtekî duşîn bûk danî dihatin. Digotê yeke balge bûkê bihere. Tenê hesp dirane qoşî hespek kîjan xortiya pêşiyê dihat. Yek heta sê hewa jî xelat diranê. Telî dinê dezmal davîtine pê pêşîra hespe wana balgîk diranê. Digo eva balge bûkê ya ser bûkê dizverî diçû hespe diçû digo falan kesê çû xeber dok yani bûk tê eva ji balge bûkê. Ewana hewin belî nuguh tune ne. Ewan got sêv ji hew şênî ji hew bela dikin ser sere bûkê cem. Ma hew de ma daweta min xwe da min ne lê wane pêşiya min min dîtin hew. Ama vê evaxirê ewana berav kin tune. Qelen he nove da. Na qelen da tenî ne. Nugo qelen nugo habiye feqet dilê terefe mala qîzê nivîna ew dire. Nugo nivîna ya cihêzê yok nivîna ew dire hakî dunê jî em bêjin eşyayê dunê bazarê televîzyon û yexçal û bûzdola texti xwe bû evana jî mala zavê distîne. Ab alî herêma we gava din jî lawika gilî kir ku em bêjin rê û rizmê wira gelekî nêzîkî Êzdiya ye. Qerarê Êzdiyan e, lîstikiyan, govendêyan, kulamêyan. Ez gumanim pêşerojê de em ê berê xwe bidine wê herêmê jî. Şayê wira jî em ê hazir bin şikil kin. Milet re gelekî balkêş e. Û pirsek jî min dixwast bida. Kerema Xwedê we re be. Heta niha ji aliyê Êzdîxana Rûsyayê kes hatiye vira bername şikil kirine hat rê û rizmê vira yanî dengê we fikrê we gilî gotinê we bigîne xerîva hebî. Ez fikir dikim evvelîn bare tu têyî Îran ez isom yani dîtina xwe dêjim xêncî te feqet me tu gelo cora me tu dînamîş kirî me tu sêr kirî ekê de Laliş TV tu menteqa Ozapê Wanê tu ê menteqê Serhedê tu bol gergayî me feqet ew me dînamîş kir belî Îranê de tiştekî so me nerîtiye min xwe nerîtiye eger bûye jî min nerîtiye. Apo ev xizmet milde ser milê xwe xwe re borc hesab kiriye. Milet ra qulix kim seva xerîva îro em dûrî welat in, dûrî warê kal bava ne. Me got ev xizmet em bikin pêşkêşî miletê xwe kin. Boy bîranîna kal û bava wisa jî em ha ji hev hebin. Yanî em silavekî şîrin bidine hev. Elbet elbet Xwedê ji te selamet bike tiştekî gelekî rine gelekî baş e. Hatin çûyîn mihebet ji hatin çûyînê çêdibe. Wexta ku hatin çûyîn tune be kes kesî nas nake. Ez îro min nehatime vira min tu ku nas bike ez nas bikirim. Nesîbe me hatine vira me hevdî dîtin. Ew Wanê ez ji Makiyê tu ji Ermenistanê ew ji Têranê em hatime vira hevdî dîtin. Eger tu vesîlek û te ev vesîle bo te miyeser bû. Û eva Saya serê apê Mîrzê Remetî bû ku Laliş TV hate avakirinê û min ji xwe re borc hesab kir ku alî xwe de ev xizmet bikim, bigerim, bême warê kal û bava silavek bime we şikil kim, gilî gotina daxwaziyê we çi ye, warê kal û bava milet temaşe ke. Em remê dixwazin apê Mîrze re ku ew mecal da miletê me bi rastî riya Laliş TV apo Serhedê xwe xwe talî Wanê dimînît wera ez gelek gunda herêma hazir bûm çi apo got bi rêya Laliş TV nêzîk da naskirin miletê Êzdî. Qerarê hana, erf û edetê hana, ola hana, hebandina hana yanî eva germayîke mezin da ku gelekî qe nas nedikirin Êzdiya. Îja bi rêya Laliş TV em rast bêjin ev xizmeta ku apê Mîrze kir usa jî cotê ziyareta ava kir Ermenistanê çawa got. Xwedê rehma lê ke tu ser çavhatî ser serhatî xêr hatî tiştekî gelê baş ji tu dikî zehf ji ya rind e eva ji me miletê Kurd re serbilindayî ye her ku dibe bira bibe çi Ermenistanê be çi Tirka be çi Iraqê be çi Îranê be me re ferq nake. Eyne yek em yek em giş bire hevdine. Duye mesela dîn mezheb duye ama em giş bire hevdine ferq nake. Xuda alem em giş însan çêkin em giş bire hevdine. Tiştek heye gilî gotinê we daxwaziyê we yan fikrê we hûn bêjin dengê xwe. Gerçe kulamê berê em hez dikin bêjin. Yanî ew kultura berî hêna îzdiya da na er na Ermenistanê de he ê na me Kurdo de zêde tene. Na me he ew rabî ew dengbêj ew muhabet ey em dixwazin eynî notanê kultura berî dewam bike ê tabî dinya degîş dibe. Dinya degîş bûye. Ma ya artık bi xêr hatî ser çavan û ser seran rahatî. Ez jî razîbûneke mezin didime ew apo. Serçava hatî tu xêr hatî. Mirazê te ewleda be û tew Amîn, Mehmedê amîn. bira Mehmed Avreşte gelê temaşewana. Cemî ümmetê wan ji tevayê. Em ê berê xwe bidine alî Makê, Urmiyê, İnşallah. Kermeşayê xwe Ser de sera ser çavan we de em xidmeta we de ne. Her wexta ku wanê ser sera ser çavan em xidmeta we de ne. Xwedê çavê xwe ke ez gelek gelek razî me. Gotinê we dawî seva temaşewana kerem ke. Gotin me dawî em ev kilame rewanê xweş in. Êzo Riza jî xweş istirê Xwedê Xwedê jî he. Lê lê şerwe biro gelek û çin da rewan radyoyê hate da kes guh narê. Ev deng berê got Gulîzera Casim tê re hew Kerame Seya tê re hew. Heme miriyê we be hekî hûn dişêkirînin. Gelî temaşevanê hêja em bernama xwe dîsa nava şeherê Têranê de em ê berdewam kin bimînin tevî me tevî Laliş TV û ez razîbûneke mezin dime mêvanê xwe Xwedê çavê xwe ke zav razî me. Gelî temaşevanê hêja em nava şeherê Têranê de ne sa jî mêvanê bernama me bi nalîkî vî şeherî kêleka me ye. Em dibêjin tu xêr hatî birê min xwe bide naskirinê. Hûn ji gelek bi xêr hatin ser sera serçava. Navê min Vehab e Firaşte ez xelqê Makiyê me. Hûn gelek xêr hatin serçava ser sera. Xwedê çavê te xwe ke em ji gelek we razî ne û hûn bûne mêvanê bernama me bernama me bi navê warê kal û bava ser ekrana Laliş TV tê weşanê. Pêga me vî milî ket me got Em ev der jî şekil kin, behsa vî şeher jî bikin, nasiya xwe bidine we. Wisa piştî vir em ê berê xwe bidine warê kal û bava. Kerema xwe şeherê Teyran gelo emrî wî çi qas e dîrokayî? Xwedê gorî ke me bihîstiye emrê wî nêzîkî 200 salî heye. Li beriya wê jî gundek bûye yanî hêdî hêdî bûye bajêr ta hetanî roja îro bûye paytext. Nüfuza wê çiqas e? Nüfuza ya 15 û 16 milyon nüfuza wê heye. Lê rojê nêzîka 4 û 5 milyon jî hema tên û diçin. Tên û diçin. Erê. Hatin çûne zaf qerebalix dibe. Bira em bêjin çend millet dijîn? Xwedê hemû milletê Îranê yanî ez te re bêjim niha Azerî hene, Kurd hene, Em bên Tirkmen hene, Belûç hene. Yanî ji her hêla Hîranê te bêjî çi miletê me hene hemû ji vê derê ji Têranê dijîn. Farsê me hene hemû ji Têranê de dijîn. Hûn aliyê herêma Makiyê hat. Belê belê em xwe xelkê Makiyê ne lê em sevanê îş em tênê vira ne tenê em gelek hevalê me li Makiyê tênê vê derê lê her dera devera Îranê yanî her şehrî her bajarî Tu werî wek cewanê mîna me gelek vê derên hene yanî zaf tênê. Hem tên ji bo xebatê hatine. Xebatê belê ji bo xebatê tênê hinek jî dizewicin dimînin nafetiline welat her vê derê dimînin hinek ji wan hatin çûnê de hene lê ez xwe xwe jî hatime vê derê ez vira mame wek cenabê te dêje tu dê tu yê wek ciyê warê kal û bava dûr ketî ji warê dûr ketime ji warê kal û bava. Alî makê warê kal û bava qe meznê we yan were gilî dikirin digotin mesele gundê Êzdiya vir hebûne berê Êzdî mane. Xwedê yan hene vê gavê. Behsa Êzdiya zaf tê kirin ba me gelek jî qedre wan dizanin. Ez çayê bêjim behsa wan zaf tê kirin mixabin yanî kêm me ser wê xebat kiriye em xwe zaf zêde Laliş TV em temaşe dikin. Laliş TV em temaşe dikin belê. Niha vî şehrî de hûn dijîn. Gelo jiyana vira çon e? Baha ye vira? Xwedê xebat heye. Em bên zaf baş nîne. Xebat jî çiqasî hebe jî dîsa jî zaf zêre baş nabe ema. Gore vê milletî vê derê baş e. Êvira gelek tiştê balkêş yani ez bêjim. Seba bihabûn erzan bûnê û dixwastima pir bi dawet temaşevan jî me temaşe dikin. Lîtra yani dolarek çend lître benzîn petrol. Dolarek dike nîzika 16 û 17 lître benzîn dike. Lê her şexsekî ki ereba wî heve yanî seyar maşîna wî heve yani binalî İranê. Belê. 6 lître jî mehyane eka wê he beşa wê he. Ewe jî 1500 tuman e. Yani em ewê hesab bikin bi dolarekî duwe 30 lîtrî. Ew 6 dolarek dike 30 lître. Belê belê. Ewa çawa em bijin bajarvanê Dewleta Îranê alî dewletê de her şexse ku erebayî heye 30 lître benzîn. 6 lître. 6 lître. 6 lître benzîn dire ama têr nake ev 6 lître sî azad dikirî. Ev jî lîtreyê 3000 e yanî tu pê dolarekî dikarî 16 lître dêxînî. Ev 6 lître qet têr nake. Tu mecbûr dimînî azad dêxînî ew jî hema her dolarek wekî gotê 17 lître û 16 lître dike 16 lître. Bernama warê kal bava me got em ê berê xwe bidine alî makiyê. Dixwazim ber bi Urmiyê makiyê gele herêm hene. Xwedê rast ke em ê wan cîwara jî biqesidin. Û gotinê we dawî sewa bernama me kerem. Dê hûn gelekî bi xêr hatine. İnşallah tu biçî ji warê kal û bava aliyê makiyê Urmiyê wê derê gelek hevalê me hene. İnşallah ya gelekî bernama we xweş û geş bikin. İnşallah wê derê dahatê me hene. Hûn ê herin nêzîk we bibînin înşallah we re xweş derbas bibe. We re şên bibe. Gelek xêr hatin ser çava. Hûn her wexta ji wanê Tehranê em vê derê xidmeta we. Zav razî me. Xwedê ji te razî ye mala we jî ava ser çava ser ser. Gelî temaşavana bernama me ewil îro li şeherê Têranê ser hev de hat. Ez gumanim ev bernama bi dilê we bû. Bi rastî min navê vî şeherê bîstibû lê ez hatim ber çavê xwe jî dît û me got heveke em behsa vî şeherî jî lêkolîna bikin û raberî temaşavanê bernama xwe kin. Bimînin xêr û xweşiyê de gelî temaşevanê hêja lê belê vî şeherî de me 20 ermenî jî dijîn em dixwazin silavekî bidine vî miletê jî ku vir hene ziyaretê wan a he yekîtiya wan a bimînin tevî me heta bernameyeke dinê em ê bibine mêvanê wan. Xatirê we heta bernameyeke dinê.